Floyd'un ölümüne sebep olan polislerin... Kuştina George Floyd li her derê dinyayê bi berteka hate pêşwazî kirin. Ji van deran yekşî Tirkiye bû. Komeleya hevkariyê ya bi mazlûman ra û mafên mirovan mazlûm der şaxa Enqerê ji bo George Floyd li pêşiya balyozxaneya Amerîkayê çalakiyek durist kir. Di vê çalakiyê da posterên George Floyd hate vekirin û li ser him pankarta jî nîjatperestî dikuje em nikarin bêhna xwe bigirin hate nivîsîn. Rêveberê mazlûm derê ya şaxa Enqerê Aziz Oğuzhan Karaman li vê derê aqaftinek kir û got pêwîst dike ku Amerîka mafên mazlûman biparêze. Bugün Amerikan sisteminin... îro sîstema Amerîkayê nijadperestiyekê nîşan dide. Em li beramberê vê sîstemê dibêjin ku nijadperestî her kesî dikuje û li ber wê jî hîç kesek nikare ku bêhna xwe bigire. Ji bo wî jî em sîstema Amerîkayê car din hişyar dikin ku nijadperestiyê nekin. Di çalakiya piştgiriya George Floyd da hin kesên çendreşî beşdarî çalakiyê bûbûn. Endamê lijniya rêveberiya mazlûm derê Harun Aykaç kuştina George Floyd şermezar kir û got di navbera me spiyan û çendreşan da ferq nîne. Li Amerîkayê hûn bizanin ku va çend roje hinek xwepeşandan heye li ser nijadperestiyê. Em wek komelegeha mazlûm der, wek komelegeyê medeniyê ê Enqereyê din, dixwazin ku ne tenê li Amerîka li hemû dunyayê bira xelk wekî em bêjin rengê wan, zimanê wan nepêjîrinê jî wan qebûl bike. Yani nijadperestî bira dawî bibîne. Parastina mafê mirovan li her derê dinyayê wek kêşeyeka mezin derdikeve pêş. Kuştina George Floyd jî di warê binpêkirina mafan da hişyariyek ji bo hemû welatê dunyayê ye. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.